Meletî bi berhemên xwe yên navdar li paytext Enqerê ye. Rojên danasînê li wirayê ja ev meletiyên ku hatine ew jî li navenda Kongre Anfayê wê heta sibê jî dewam bikin. Mişmişên navdar ên tehmxweş. Bastîq, benî, gûz, bêv, tûyên hişkirî, mewûj û bi dehan berhemên din. Bajarê qedîm Meletî bi hemû tehm û lezetê xwe yên navdar li paytext Enqerê ye. Ji Malatê we çi anî Enqerê ji me re? Me ji Malatê we re silav anîne. Me hemî Malatiyê bihîv anîne, sincix anîne, postiq anîne, me tirî aniye. Di qelbê re, di tansiyonê re bîre bîre. Kesinlikle em darê vajê nakin hetanî ki habiye. Va teref Xwedê de habiye çunkî. Va mucîze va şîfa ye. Mişê we jî ne şîfa ye. Ax ax te got mişmiş. Te got mişmiş. Ya ava mişmiş heye lê. Ava mişmişê. Yaw bi mirinê re kî derman e ha kî derman e Meletî heye lê. Taştiya Meletiyê bêy qelî, penêr, rûnê nivîşk û çolik nabe. Zik dixe rûn jî heye bûna qewatê te bû pir rind e. Qorma anê, rûn anê, panêr anê, çolik anê xizmetê Enqere dikinî. Meletiyên ku li Enqereyê rû dinin jî bi vê programê zehf kêfxweş bûn. Gayet güzel her şey. Min fuar gelekî eciband. Ez jî hatim ku ber û berhemên welatê xwe bistînim. Min rûnê malê panîr kirî, ez ê qaseke din jî mişmişan bistînim. Rojên danesîna Meletiyê yê li navenda Kongreya Anfayê wê heta sibê dewam bikin.